Hemû romanê Mihemed Uzun. Nivîskar û rewşenbîrên Kurd û malbata Mihemed Uzun li qonaxa Zêrzevanê gotebêjekî li ser rol û mîsyona Mihemed Uzun di wêje û kelepora Kurdî de li dar xistin. Di gotebêjê de bal hat kişandin ku Mihemed Uzun girîngiyeke mezin dida zimanê Kurdî û li gel ku li sirgûniyê bû jî bi zimanê Kurdî berhemên xwe nivîsî û di nav wêjeya Kurdî û cîhanê de deng veda. Roj baş, lawikê xwedî perspektîfên fireh û vîzyonên mezin. Merasima bîranîna romanûsê modern ê Kurd Mihemed Uzun li ser gora wî jî bi beşdariyeke girseyî bi rê ve çû û piştî ku hevjîna wî Zozan Uzun bêrî û hêstên xwe li ser gora wî xwend, birayê wî Mehmûd Uzun jî nameyeke ku hêst û boçûnên xwe ji bo birayê xwe nivîsîbû parve kir. Nivîskarekî Kurd ama her wiha bi wek dinyayê em bêjin. Û dema nivîskariya me me çî, nivîskariyekî wisa rehet nebû. Mesela tu îro dikanî li Googleê li her tiştî bibînî. Lê me heme wek derziyê bi bîrê bikole. Nivîskariya wî wisa bû. Pir û pir zehmet bû. Min bi çavê xwe dibî çav pir zehmet bû lê yani nivîskara jiyan ne rehet e. Lê ji bo ku zimanê Kurd û zimanê me qedexe bû, ji bo wî jî min ew zehmetî ti carî zehmetî nedidît. Û ji bo min jî serbilindî ye ku bikim alîkariya wî bibim. Di merasîmên bîranînê de li gel malbatê nivîskar, rewşenbîr û xwînerên Kurd jî amade bûn. Nivîskar û hevalê Mihemed Uzun, ango bi gotina wî Mihemedê Mala Birûdirêjan Şerefxan Cizîrî jî ji bo siyaset û wêjeya Kurdî rola Mihemedê Mala Birûdirêjan girîng nirxand. 1977 hevaltiya me dest pê kir. Me bi hev re karê siyasî kir, me yê edebî kir. Û heta ez dikarim bêjim wîna ez teşwîqî nivîsandina zimanê kurdî jî kirim. Ji alî gramatîk de jî gelek alîkariya min kir. Min jî alîkariya wî di gelek wara de kir û û heta niha jî mesela ew hezkirina me bi malbata wa re û bi derî bi hevalê me kevnî siyasî re dewam dike. Sürgün her yerde yalnızdır. Mihemed Uzun di sala 1953 an de li Sîwereka navçeya Rihayê ji dayik bûye û di sala 2007 an de li Diyarbekirê ji ber nexweşîna pençeşêrê li pişt xwe 21 berhem ji bo kelepora Kurdî hişt û çû ser dîlovaniya xwe. 15 sal di ser koça dawî ya romannûsê modern yê wêjeya Kurdî Memed Uzun de derbas bû lê piştî wî 15 salî jî bi wan hêstên taze yên 15 sal berê hezkiriyê wî, hevalê wî, dostê wî, nivîskarên Kurd û xwînerên wî li ser gora wî wî bîranîn. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.